HDP perçeki rekabeti, HDP işkiri rekabeti, HDP peşengi rekabeti. Vaki her rekısının sazı dezgene ki hizmet rekabeti edilmiş. Ji kamyona şarederiya Murat Paşayê re destûr heye, lê ji kamyona şarederiya Erxeniyê re destûr tune ye. Ev gotin nîşaneya hişmendiya cudakar e. Hûn li dijî qanûnan tevdîgerin, belê ez li dijî qanûnan tevdîgerim. Li Amedê ger li hember me helwestek wiha li pêş bixin, li Tirkiyê tu welatî, tu saziyek siyasî, tu saziyek rêveberiya xwe jî ne di Misûgehiyê de. İro serê sibehê saetên zû şaredariyên me, Batman, Farqîn, Licê, Erxenî û Gêlê hatine dorpêşkirin. Ev rojin heyetê me li Xerbetê dîsa li Meletiyê tespîtê xwe pêk dikin. Doh nêzî şêst gundê giheya anha ji tu sazî û dezgehên dewletê gi tu alîkarî, piştgirî an têkilî war nehatibû kirin. Bi şêst gundî em ketin têkildariyê. Em ji bo ku bi gelê xwe re werin cem hev birêk ketin. Lê wekî Xarpetê li vir jî nahêlin ku alîkariya me bigihîje mirovên me yên mexdûr. Hûn ji tevahiya welat re, ji tevahiya herêmê re, bi pênasekirina cesaret û hêviyê û bi vegotina van tiştan car din bi xêr hatin. Em ê pergala talankirin û nelerêtiyê têk bibin. Em ê adaleta civakî pêk bînin. Em hemû civak bi hev re bi makhezagoneke demokratîk peymana nû ya civakî çêbikin. Em ê îşev bi gelê xwe yê hêja re bi duruşmeya Newroz li her deverê ye Newroza 2020 pêşwazî û pîroz bikin. Ez bi dil û can cejna Newrozê ku yek ji cejnên herî qedîm a gelê Kurd û gelên Rojhilata Navî ne pîroz dikim. Di serî de ez Newroza 2020 a gelê Kurd û tevahiya gelên me pîroz dikim.